Belê bînerên me ji bo bêtir di derbarî nehemîn salvegera rizgarkirina bajarê Kobanê ji destê çeteyên DAIŞ'ê gelo girîngiya rizgarkirina Kobanê ji bo deverê bi taybet gaveke çawa bû? Him jî Kobana ku herdem rastî êrîş û gefên dagirkirinê ji aliyên dewleta Tirk ya dagirker ve têne li ser wê ji bo parastina destkeftiyên berxwedana Kobanê pêwîstî bi çi heye? Herdem metirsiya vejandina DAIŞ'ê jî heye bînerên me ku nexasim bi hezaran malbatê çeteyên DAIŞ'ê li kampa Holê ne û di zindanên Rêveberiya Xweser de ne. Ji bo rê li ber vejandina wan erk û berpirsyariyên ku dikeve li ser milê Koalîsyona Navnetewî çi ye? Di derbarî vê yekê de wê birêz Ehmed Xoçe Endamê Meclisa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ya Kobanê ji Kobanê beşdarî bultena bibe. Birêz Ehmed dema te baş be weke îro di sala 2015 de DAIŞ'ê li Kobanê weke cara yekemîn têk çû. Têk çûna DAIŞ'ê girîngiyeke çawa bû ji bo deverê, gaveke yan jî merheleyeke çawa bû, dever derbasî merheleyeke çawa bû piştî têkçûna DAIŞ'ê li Kobanê birêz Ehmed? Dem baş, dem baş bo we û temaşevanê wê hêciya. Bi boneya nehemîn salvegera rêzgarkirina Kobanî, Em li şehîdên azadiyê vê rojê pîroz dikin û her wiha li Rêberê Mirovahî Rêber Apo pîroz dikin û ji bo gelê xwe û hemî kesên di çeperên şer de îro berxwedaneke herî mezin ên li hember terora ê DAIŞ'ê û metirsiya wan û him li deverê din li Kurdistanê li çiyayê azad taybet gerîlayên Kurdistanê ê ku Muhreke wan hane dîrokî jî yanî di berxwedaniya Kobanî de rolekî herî mezin lîstin û ta Kobanî rêzgar kirin ji ev terora herî ku cîhan hemî yanî di hesabê wê de bû metirsîna wê de bû jî rastî rastî yanî roja hîro yanî berî neh salan rojeke dîrokî bû yanî em dikarin bêjin Munatefekî tarîxî bû yanî destaneke ne tenê ji bo gelê Kobanî tenê yan gelê Kurdistanê destaneke ji bo hemî mirovahî bû. Em dizanin yanî terora DAIŞ'ê yanî wextê ku taybet 15 yanî mehê nehan êrişî Kobanî kir di ber wan jî yanî gelek grûpên êhane teror êhane tendrew yanî hebûn. Taybet jî ew jî di aliyê dewleta Tirkî de dihatin destekkirin bi her rengî yanî bi awî hanî lojîstîk bi awî yanî çiqasî ku karibûn derbasî yanî vê herêma me bikirina. Tirseke yanî dewleta Tirkiyê faşîzmî yanî ji berê re jî tom hebû ew jî metirsîna xwe ji hebûna gelê Kurd yanî gelê Kurd gelekî tarîxî ye ji ber wê jî Her tim dixwastin ku vî gelî yanî qîr bikin, vî gelî tune bikin, siyasetê îhane îmhaê tunekirinê li ser dane meşandin. Yanî çiqasa şoreşê Kurdan ê ku rabû jî yanî hatin çewsandin. Lê piştî yanî tevgera azadiya Kurdistan yanî demê wextê ku êdîna gaveke nû di esrê ê nû de yanî gavek avêt, rastî di vê erkê de hinekî rojeva gelê Kurd jî yanî hate guherandin. Ji wê jî yanî berhemekî hanî pir bakêş bi taybet li berkê li Rojavayê Kurdistanê yanî şoreşa nozdeh Kurmehê demê ku salê 2012 yanî ku li vê berkê vejîn dibe wê çaxê jî dewleta Tirkiyê gelek hesabên êhane mezin gelek tedbîrên êhane mezin yanî dikeve ke çi ku nas dike yanî ev tevgera tevgera azadiyê ji bo wana çiqasî yanî xeterî ye. Rastî hebûna vê gelî wê careke din yanî vê îsbat bike. Ji bo wê jî yanî dewleta Tirkiyê gelekî kete hewldanan. Lê tevî ku çiqasa ew grûpên êhane çete ê tendurew çê mecameyên êhane yanî muteterif ku hebûn jî ew na yanî dişandin Rojava ji bo ku yanî îrada xelkê li vê derkê ê ku êdîna wek rêveberiya xwe xwe bi xwe êdina xwe bi rêva dibe û gelek yanî destgirtî jî xwe re anî. Vê de jî yanî rast çi dike salê 2014. Piştî êdina terora DAIŞ'ê wextê ku ji Mûsilê derbasî Şengalê dibe, sisî tebaxê jî ku wextê ser gelê yanî Şengalê re darê wekê de bi hezaran yanî însanê me ê ku wekê Birêz Ehmed di nava nirxandinê xwe de behsa destkeftiyan dikin. Yanî weke her kes dizane dewleta Tirk destek dida DAIŞ'ê di şerê li dijî Kurda de, li dijî xelkê li deverê de. Lê em bêjin ji roja rizgarkirina Kobanê û heta roja îro devera me bêjin herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi taybet Kobanê her dem rastî êrîşan tê, rastî gefên dagirkeriyê tê. Ji bo parastina destkeftiyên berxwedana Kobanê pêwîstî bi çi heye birêz Zehmet? Belê rast e yanî yanî ew destana ku berxwedanî Kobanê de yanî çê bîye 134 roj gelek destkeftiyên êhana mezin yanî xwe re pêk anîn yanî ew destkeftiyên herî mezin çi bû eger ew terora êhana DAIŞ'ê yanî ku di Kobanê de bi ser biketa Belkî wê çaxê yanî herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê niha ev herêma tune bû gelê belkî yanî hîro cîhan tevî di xeterî de bû ne tenê yanî Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ji bo wê jî yanî piştî rêzgarkirina Kobanî taybet yanî di roja yanî 26 mehê yekê 2015 de û êdîna rehet rehet gundewarê Kobanî jî piştî ku hatin rêzgarkirin û herêmên din yanî bigire wê çaxê yanî yek ji yek mesele kantona a Minbijê hate rêzgarkirin, kantona a Hatay hate rêzgarkirin, pişta Reqa hate rêzgarkirin, hetanî Dêrezor salê 2019 demê wextê ku êdina yanî DAIŞ bi rengekî hanî meydanî êdina di wer tê de yanî têk çû, di vê derkê de êdina rêveberiya xweser Kanibû yanî gelek tişt li vê derkê ji bo gelê yanî him herêmê tevahî yan ji bo ê herêma Bakur Rojhilatê Sûrî jî gelek yanî destgeftiyên ê hane mezin yanî pêk aniyane. Çi ji aliyê rêveberî de çi di aliyê êdîna derketina hêzek yanî ku parastinê ji bo ku kanibê hemîn pêkhatiyên li vê derkê ê ku beşdar bûn Di vê rêveberî de êdina yanî parastina xwe bikin çi di aliyê ewlekarî de, çi di aliyê rêxistinê de, çi di aliyê xizmetkariyê de yanî binesaziyê de gelek destgeftiyên hane mezin hate çêkirin. Ji vê jî yanî em dikarin bêjin êdina yanî herêma ya Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî wek herêmeke xweser xelkê vê derkê bi vîna xwe Zanibû xwe xwe êdna bi rêva yanî bibe ji ber wê jî yanî dewleta Tirkiyê ev destkeftiyên îhana ku vê yanî dibîne dibîne ku li Tirkiyê êdna yanî ê gelan çêkirine rojake demokratîk hatî çêkirine netewa demokrat li vê yanî ew li erdê yanî pêk tê vê jî yanî hesabê îhana pir mezin dike demê ku di herêmekê de Ew jî dibînê wextê ku dibêjî li kêleka min projeyeke bi vî rengî, projeyeke hane demokratîk, projeyeke hîro ku civak yanî vîna civakê derdikeve ji bo wê jî gelek hesabê êhana mezin dike. Lemanî jî yanî dewleta Tirkiyê em dibînin rojane ew êrişên xwe yên ê ku li hember Gel û gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ew ya di vê hesabê de ye. Li Baş e. gor siyasetê Birêz Ehmed, cîhane Birêz Ehmed, te bi xwe behsa xeteriya DAIŞ'ê li ser cîhanê jî dike. Yanî sala 2015 de DAIŞ'ê li Kobanê têk çû û sala 2019 de jî li Baxoz têk çû weke erdegarî ji dest da. Lê dîsa jî gefên yan jî hebûna vejandina wê herdem di rojevê de ye weke hûn jî dişopînin. Em bêjin nexasim bi hezaran malbatên çeteyên DAIŞ'ê û zarokên wan di kampa Holê de ne, bi hezaran serçeteyên DAIŞ'ê di zindanên Rêveberiya Xweser de ne. Ji bo careke din rê li ber vejandina wê bê girtin ku hebûna wê bi carekê re qut bibe, Koalîsyona Navnetewî erk û berpirsyariyên ku dikeve ser milê wan çi ne Birêz Ehmed? Bilê em di vê ke dibêjin yanî koalîsyona navnetewî demê wextê ku êrişa yanî li ser Kobanî hate çêkirin berî giyan belkî mudaxeleyê wan nehate çêkirin. Lê piştî ew berxwedaniya ahana ku di Kobanî de yanî ê ku qehremanê yanî Kurd wekê de ku berxwedan û wekî din jî ji hetanî ji kesên êhane enternasyonal êhane cîhanî jî ku derbasî Kobanî bûn û roja ahane yekî mijdarê êna bû rojeke yanî pêşgirî ji bo Kobanî di wekê de yanî koalîsyona navnetewî jî ew jî êdina kete wê ferqê me dî yanî piştî êdina wê demê hînganî. Rabû hinekî beşdar bû di aliyê hanî ezmanî de. Lê pişta jî piştî Kobanî ku hate rêzgarkirin, êdina rehet rehet yanî piştî avakirina Hêza Sûriya Demokratîk jî xwestin ku derkê de bi rengekî hanî hevbeş, hevkar yanî li hember terora a DAIŞ'ê ê ku wana yanî belkî berê hesab cê nedikirin, belkî wek metirsî nedîtin, lê piştî wexta ku ew metirsîna wan dîtin, ew jî ketine wê feqiyê. Mesela yanî terora DAIŞ'ê zanin zanin yanî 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 îhana cîhanî zêdeyî ser dewletî yanî kesên ku li vê derkê Birêz Ehmed Xoce dengê te baş nayê dema me jî zêde tune ye. Gelek spas ji bo beşdariya te. Bê zehmet Xoçe endamê Meclisa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk li Kobanê ji Kobanê di derbarî salvegera nehemîn a rizgarkirina bajarê Kobanê ji destê DAIŞ'ê beşdarî bultena me bû. Spas ji bo te. Gelek spas.